Her wiha Şeybanî ragihand wê Serokê Hikûmeta Veguhêz a Sûriyê Ehmed Şere biçe Amerîkayê li Washingtonê têkîldarî hin mijaran hevdîtinan bikin. Lê her wiha got li ser maseya civînê nîqaşa têkîldarî lihevkirina Brehîmî tu mijarek tune ye. Şêbanî li Behrênê eşkere kir, dê Ehmed Şere rakirina cezayan, ji nû ve avakirina welêt û mijarên şerê li dijî terorê nîqaş bike. Nûnerê taybet ê Amerîkayê li Sûriyê Tom Barrack ragihand, ew texmîn dike El Şera tevlî koalîsyona navneteweyî ya şerê li dijî DAIŞ'ê bibe. Di rojên pêş de wê Serokê Sûriyê Ehmed El Şer'e serdana Amerîkayê bike. Di 80 salê dawî de ev cara yekemîn e ku serokekî Sûriyê diçe Qesra Spî. Sûriye ji aliyê DAIŞ'ê ve zirarê dibîne. Hemû derfetên ji bo têkoşîna DAIŞ'ê em girîng dibînin. Îro xeteriya DAIŞ'ê ne tenê li Sûriyê lê belê li hemû cîhanê heye û divê hêzên navneteweyî piştgiriya Sûriyê di mijara têkoşîna li dijî DAIŞ'ê de bike. Ti mekanîzmeyek îmzekirina lihevkirina Îbrahîmî di navbera Sûrî Îsraîlê de tune ye. Her roj Îsraîlê li başûr di xaka Sûriyê de bi pêş de tê. Li rex vê jî binpêkirinên wê li başûrê Sûriyê didomin. Em pabendî peymana 1974 an in û hemû peymanên razîkirina her du aliyan dibînin.